Li herêma Efrînê grûpek çekdar ketiye mala welatiyekî Kurd û ew hevjîna wî îşkence dane, mal jî talan kirine. Çalakvan Mistefa Şêxo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihandiye, şeva bîstê vê mehê hejmareke çekdar ketine mala welatiyê bi navê Hemze Henan di navbera Meydan Ekbis û Qerebaba. Çekdaran bi tundî li welatiyê navborî û hevjîna wî dane. Di encama lêdana tund de hevjîna wî ya ducanî ber avêtiye zikê wê pênc mehî bûye. Şêxo da zanîn ku çekdaran motorsiklek û bazinên zêr ji mala welatiyê navborî dizîne. Şebab heva malî min e. Ez loyê nezbî kerikim. Îsabatî Efrîn hicûme kirin di malî min de. Gilê bi sîlaha bi piştî kwînê sîlaha bi ser min ketin malê min giş helxandin. Pero digerin û sîlah digerin. Yek. Jinî min pêjmehekî qeçik.